Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Birêd min. Elhamdulillah ve selatu ve selamu ala seyyidina Muhammed Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem emme ba'd. Xeyru bidayetin nebde'uha bi ayetin Kur'aniye. Taban însan wextê silef bi tiştekî deng kir, bi Quran deng kir hevo tiştekî pir fedlê xwe ezîm e cem Xwedê Rebbil Alemîn. Bismillahirrahmanirrahim. Qul len yusibena illa ma keteballahu lena. Subhanallah. Yanî eyî îşik warê serî me ro Vê tiştî notê serî me ro illem ê Rebbil Alemîn ji me ro ro yozmîş kirî. Teb'an yozmîşkirin bi xwe hinik hene mefhûmik şoşbîn birine, dibên heger Xwedê Rebbil Alemîn hono qederê me niraş kirî wa bê xelos qederê min niraş e heto mirinê. No. Me'nesê Xwedê Rebbil Alemîn çi ji te re yozmîş kirî ti kê bibînê innî hevo ilmê Xwedê Rebbil Alemîn bi te innî ti kê çi bikê û çi nekê ti kê çi bibînê çi nebînê gî bi ilmê ginde welakin ferz nekirî Haşo Xwedê Rebbil Alemîn hîro wextê Rebbil Alemîn ji te re ferz kê innî meselen ti fuqorayê ti kê fuqora bimirê Hevo ne edolet e, bes hoş e Xwedê Rebbil Alemîn. Xwedê Rebbil Alemîn wextê însên îçî zikê dêkê do çê dibê, bes ruh ke conî însên îçê zikê dêkê do, Rebbil Alemîn du melaîke dişînê ji vê însanî ro û ji vê nefsî ro. Fe Rebbil Alemîn dibê çi? Dibê uktube. Uktube yanî îlmî fî hazel însan yozmîşkin îlmê min bi vê însano heyatihî, rizqihî, ecelihî, heyatihî, mematihî, seîdun em şeqî îla xeyr zalik. Yanî Rebbil Alemîn melaîke re dibe yozmîşkin îlmê min bi vê însano. Rizqê ginde, ecelê ginde, heyatê ginde, êkê çû bieyşê, neeyşê, meselen fuqara ye, zengîn e, heyatê ginde xweş e, nexweş e, rind e, nerind e, çû êkê bimire, çi tiltûnî êkê bimire, hevo gî bi ilmê Rebbil Alemîn. Sakin Rebbil Alemîn got çi? Got uktube ilmî fî hazel însan, got yozmîş kin û ne got ferz kin. Ferq mebînê ferz kin heye û ferq mebînê yozmîş kin heye. Fe îzen Rebbil Alemîn got, melaîke ro got, Uktube ilmî fî hazel însan, rizqê ginde, heyotê ginde, meîşetê ginde, heyotê ginde xweş e, nexweş e, rind e, nerind e, çû êkê bimire, hevo ilmê min bi vê însan o. Hîro Rebbil Alemîn wextê Adem aleyhîsselam xelq kir û Hewwa vano herdoko kir cennetê. Rebbil Alemîn got ya Adem iskun ente we zewcukel cenne têkevin cennetê hevo molê we ye wekula mînha heythu şî'tum ragada jê bixwin vexin hûn çi dixwazin tê de bikin. Wela teqreba hâzihi şecere fetekûnâ mine'z-zâlimîn. Ûa nêzîk vê doro mebe. Winî bixasirin ho. Winî zilmetî û bi nefsê xwe bikin. Fetekûne mine'z-zâlimîn, mine'l-xâsirîn îlâ geyr zâlik. Nefsê xwe winî zilmetî û bi nefsê xwe bikin, winî bixasirin paşê. Fetekûne mine'l-xâsirîn. El-xâsir zaleme nefsê. El-xâsir wextê Rebbil Alemîn te re dibê vê îşî meke, meke, bike, bike û te re got meke û te kir, Tu xasirî. Te zilmeti bi nefsê xwe kir. El me'na yek tê. Ferobîn ba'dî meselê weswes û dar û el erbaa şîn mesele çi bî robî Adem hew Hewa ji vê dorê xwarin. Rebbil Alem qisse tişkê dirêj e Rebbil Alemîn şon dan erdê île axirî. Ya hel tera ilmê Rebbil Alemîn. Innî bi Adem heyê lê no innî êkê ji vê dorê bixwê ew na. Hûn dibên çi? Ekîd erê. Rebbil Alemîn zanê Adem êkê jê bixwê. Bes heva îşiyê Adem pê tine ye. Rebbil Alemîn bi te re got jê mexe xelas mexe. Orto îşî gêndî ye. Hew zanê tikê bixwê tikê nexê îşî gêndî ye. Bes çi ji me re tê xwestin? Rebbil Alemîn bi te re got jê mexe xelas mexe. Feîzen sekin, Rebbil Alemîn ti îşo ser me do ferz nekirî welakin ilmê gênde bi mero heye innî mero çi dike çi noke îla xêr zelik. Hîro em vê heyatê do ne noko. Meselan sekin. Meselê hîro vê zîlzalo. Ne el xatir û ne el bel. Xîlalê lehezak, lehzok lehzok, sehî deqokê û kêmî deqokê derno hene xîlalê sewanî bînoy gî xero bîn. Derno hene xîlalê deqokê. Subhanallah çîşkê jê pirtir jê hinek hene mesela jê kêmtir zîlzal çêbî. Erd sê mitir ciyê xwe de çû. Sekin Subhanallah qudretê Xwedê Rebbil Alemîn bi emrê gênde vê îşî çêbî. Bi emrê gênde wextê îşik êkê bibe bi emrê gênde wellahî el-kewn el-kewnu bi esrihî la yeteherreku illa bi emrihî. Kewn û bi ezametê Xwedê û bi qudretê Xwedê tiştîkî bi ezametê Xwedê nalive illem bi emrê gênde. Em mu'mîn in. Em misliman in. Şûrêd lîmaze fealte ya Reb em we nabin hevo i'tirad ala hukmillah. Hîro ez bibim ya Rebbî te xêr hana kir we bi ti i'tirad dikê ser hukmê Xwedê Rebbil Alemîn. Me bê xêr e bibe elhamdulillah. Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahim Qul len yusîbena illa ma keteballahu lena. Îmonê me bi Xwedê Rebbil Alemîn innî her tiştînî êkê bi me ro bibe bi ilmê gênde û bi îradetê gênde hew bi vê tiştî zanê. Em nizanin êkê çi were serî me. Noko ez ê rûniştim dend dikim bi we ro. Ya hiltera heta siba ekê bieyşim. Belkî zîlzal vi derê jî çê bibe. Stenbûl. Kes tê do nemînê. Xwedê dibê îza zulzîletîl erdu zîlzaleha. Ya Letîf! Şûrik mero jê ditirsê. Hevo ê royî qiyometê zîlzolik mekin çê dibê? Wextê Îsrafîl nefix bilbûq dikê nefix dikê. Ya Letîf! Ve nufixe fî's-sûr fesa'iqa men fî's-semawati ve men fî'l-erdi illa men şa'Allah. Tiştekî namînê. Sa'iq gî dimirin. Ya Letîf! Îza zulzîletîl erdu zîlzaleha. Royî qiyometê wextê êkê dinê xero bibe êkê bi qiyomet be ji vê saetî de bitirsin. Îza zulzîletîl erdu zîlzaleha. Hevo ne zîlzol e. Hevo hereket bi erdê de çê dibe, zîlzol hona tişkê çê dibe û ew. Bes welakîn ez zîlzalil heqîqî hevo royî qiyometê. Naam. Feîzen elkewnu bîma fîhî la yeteherreku îlla biemrîllah. Sekin, muqeddimê hevo muqeddimê ez ji we re hewl didim, elhemdulîllah îmanê me mekine û em ê sebrê xwe bi Xwedê bidin, elhemdulîllahî rebbîl alemîn, konî Îbrahîm, konî Mûsa, konî Îsa, konî Nûh, 124000 pêxember hatin ser rûçikê vê erdê konî ne. Konî ehebbul xelqî îlallah Seyîdna Muhammed sallallahu aleyh ve sellem aleyhim salawatu Rabbî ve selamu kulluhum bil mewtî meyyîtûn ve bil fenaî fanûn. Kesî namînê illem Xwedê Rebbil Alemîn. Her însan Xwedê Rebbil Alemîn çû ji me re re yazmîş kirê bi çi tiltûnî em kê bimirin hew bi ilmê gênde hew zanê. Ve ma tedrî nefsun mâzâ teksibu geda ve ma tedrî nefsun bi eyyi erdin temût. Em nizanin êkê çi were serî me, noko, vê lehzo, vê nefeso, sibo. Em nizanin û kîjanî perçê do erdê do bi çi toltonî em kê bimirin, em nizanin. Bi ku noko em î textît dikin, em kê bisêfirin, em kê hono bikin, meşrû em kê vekin, îla axirîhî bi ku xîlolê deqokê lehzok saniyek tu çû cem wî. Subhanallah. El-ilmu indallah. Fe-izenil kewnu bima fîhî la yesîr illa bi qudretillahi we bi emrihî. Dinê nolive, el-kewnu nolive illem bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn. Em merî mu'mîn in, misliman in ji ummeta Muhammed sallallahu teala aleyhi we sellem. Wextê îmtîhan. Îmtîhan heva îmtîhanekî pir ezîm e. Vê bela hîro hat serî millet elhamdulillahî rabbil alemîn em nikanin tî îşo bikin ille dua û êb destê me ro tê der me ro bikê. Eddua ehemmi şî. Ya Rabbî ê ji vano mir zîlzol do nehtesîbuhum îndeke şuheda înşeallah şehîd bine. Û êbin kevro dero do moyî û xoşê ya Rebbî tê lê werê rehmê îşallah yê derkevê û ê tê do mirîye îşallah derxînin qana bên defin kin û ê nexweş Xwedê rehetîyo bide. Xwedê sebir kê bi Xwedonê wan de û bi me de jî bi ummeta Muhammed gî de sallallahu aleyhi ve sellem. El musabu lezî usîbu bihum û hiye musîbetuna. Tiştî ê hat serî wan û serî miletê me û serî milet vê musîbo ê me ye jî. Kesî molê xwe do vehesî tine ye. Dewletê Ewropa, ê Tirkiyê, ê Sûriyê giştiko ê damîrê xwe heye û ê îmonê xwe heye û ê wijdonê xwe heye venehesiyê bi rûniştinê xwe wellah. Fe'len însan hene wellahî non naxin. Yanî bi zûrê bes xwe pê îdora dikin. Bi şev xew nakin heta sibê. Ne menê tişt! Vê tiştî ê hatî serî miletê me. Bes heva emrê Xwedê. Elhemdulillah. El-mu'minu exul mu'min. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wa dibê, El-mu'minu exul mu'min. Kel-bunyan el-mersûs. Vê yo pîyo wextê te digirê kevir kevir kevir. Hona yê. Mu'min hona yê vê to nîyê. Sekin. Vê to nîyê merî mu'mîn û merî misliman. Dibê îze şteke udwun şeke minhul cesede kulluh. Derikê do te bêşê conî te gî pê dêşê. Birokî te hîr û wextê êşî vê êşeko ket conî te heva merî mu'mîn û misliman. Vay însan damîrê xwe heye û wijdonê xwe heye. El musab wahid. Vê musîbeto ê gişt dikoye. Mirin çûn şehîdin înşaellah Xwedê li wan werê rehmê bes ê me dineqlo em î dimirin. Ê yekê bi mirinê wan elhemdulillahî rabbîl alemîn û ê didiyê vê şewatê di ê bi dilê me de dimirin. Bes elhemdulillah Em mu'mîn in, em misliman in, em ehl sebr. Xwedê sebrikê bi me dê bi we dê jî. Elhamdulillah. Pêxember aleyhi salatu vesselam rokî hew eshabe rûniştine qal menî şehîd fîkum, kî şehîd e? Got ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ê derê herbê dike cîhad fî sebîlillah û dimirê hevo şehîd e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem qale îzen şuheda ummetî qelîlûn. Yanî bes hevo şehîd e. 73 nû ser wan deng kir Pêxember sa selem gî şehîdin e. Yek ji vana ê bi zîlzal dimirê, ê bi makîne dimirê, ê bi avê de dixeriqê, ê dişewitê, ê bi nexweşi dimirê. Sekin. Ê fî sebîlillah herbê dikê dimirê. Jinik bi halê dimirê hevo şehîd e. Ê quçikê xwe dibê mesela tê dinê û tişt nabe gunê wî gê av dike. 73 nû Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hewil do ku hevno gî şehîdin e. Fehevno şehîdin e nehtesîbuhum indallahi şuheda. Meselê emel mebînê wan û Rebbê wan em nizanin. Her kesî çi emel mebînî wî û Xwedê Rebbil Alemîn em nizanin. Çi dikir çi nedikir. Welakin îmanê me înşaellah bi Xwedê mekine û înşaellah nehtesîbuhum îndallahi şuheda. Hevno şehîd in înşaellah bi îznê Xwedê Rebbil Alemîn. Hîro gerek em bi xwe îbret hilînin. Eniye însan. Tu nizanî kî jonî deqa û kî jonî lehzatekê herî cem Rebbê xwe. Eceb tu kê bi hadês bimirê, eceb zîlzol, eceb bi nexweşbîn, eceb nof ci do, eceb li şor'ê do, eceb li molê te do, eceb ku derê tu kê bimirê. Em vê tiştî bifikirin. Ço em bifikirin? Innî bilo îmanê me bi Xwedê Rebbil Alemîn mekin bê û bilo em tim bifikirin innî mirin heye û oxiretê heye, deqokê û lehzok ê kê warê em kê herin cemgên te. Xêrî me çûn. Dêko me rehmetî bî, bovkî me rehmetî bî, birokî me rehmetî bî, meyrê me rehmetî bî, kiwanî filan filan gî konîne, gî çûn. Rêko me daye. Sekin çiqasî însan heye gî ketine bi pasê, vê pasê dimeşe. Û mewqif heye, mewaqif heye. Her yek ji me ê ketî îçî vê posê, ê pê dimeşê, mewqifê me heye. Hîro hevno rehmetî bîn, bi zilzal mewqîfê wan hev e. Siba ez ku derê mewqîfê min, royê min ê kê were, ekî jî dakeve mewqifê xwe, ekê herim cem wî, ê te jî hano, ê din, ê din, ê din. Bila em bifikirin bi emelê me, ya hel te re em muxlîs in e, em sadiq in e, em ehlullah em no. Hemdulillah. Wesiyetek min ji we re heye, Ê derdikevin ser leyfo û şûro dikin û şero dikin û hano bîye û nebîye, mi xêro kirî, mi belo kirî, mi dayî û mi nedayî. Ixwetî! Berîgî eyî emel win dikin, eyî îşik win dikin bilo hedefê we Xwedê Rebbilalemîn bê. Bilo Xwedê Rebbilalemîn hevo hedefî we bê. Innî meselen hîro winkê xêro bikin, meselen Winkê tiştîkî bişînin, winkê bi birokî xwe re biskinin bilo hedefê we Rebbilalemîn bê. Em zanin ke însanîyen em vê tiştî dişînin. Em zanin innî birokî me ne em vê tiştî dişînin. Em vê re diskinin. Bes welakin bilo berîgî hedefê te Xwedê Rebbilalemîn bê. Heger hedefê te Xwedê Rebbilalemîn bê tê nacih bibe înşallah dinê û axretê ye. Hîro Ser beso û ser qenoto û dero şero dikin, digînê û nagîne em hono dikin û nakin, menê meselê sedeqa û menê meselê xêro û menê meselê ew ê. Xwedê ji we rozî bê, Allah yerda alêkun. Şero mekin, tu şûro mekin, winkê îşik bikin, emelik bikin, bikin û tewekkelu alallah. Hinek hene dibên meselen ez teswîr dikim û do dixînim menî milet bibînin hevo ne herom e. Hîro Rebbilalemînî nêtê me ro sedikê. Hîro wextê ez vê tiştî belo dikim û teswîr dikim menê bibînin milet ne hedefê te hedefê te innî keriya innî sakin ez wa dikim. Innî tu vê îşî dikê menê milet meselen bişeci'ê tu hîro tu xêro dikê menê milet bişeci'ê tişt pê tine ye welew te fîdyo doxist. Adî ye ne mişkile ye. Se heger meselen xwedanê fîdyo rozî bîn ê te teswîr kirî rozî bîn ziror tine doxîn ku derî bî xêr e menê milet jî bişeci'ê. Hevo ne herom e. Erê sedeqa du nû heye xêr du nû heye. Ellezîne yunfîqûne emwalehum fîsserraî wedderra Birêkê sir heye win konin bidin meselen menê win necersînin tiştikî xisûsiyet heye û rêkik din heye el-elen fîs-sedeqa û fîs-zeke menê çi nêtê te nêtê te menê teşcî ji milet ro çê bibê innî sekin wekî hevno dikin em jî bikin hevo tişt pê tine ye ebeden bes hîro em warin şero bikin innî Mesele hono bîye û para digîne nogîne û ehemmi şî wextê winkê hîr û xêro bikin û sedeqa winkê bikin bilo însonik mewsûq bê. Noko ez, milet Xwedê ji gî rozî bê ji min re şondin. Şêx Hesen emnetê me bi te heye. Şêx Hesen sîqatê me bi te heye û bi kulfetê te em Îzzidîn heye. Em kê ji te re para bişînin ez dibêm ser serî min ser çavê min. Ji min re dişînin milet. Ez radibim ez çi dikim? Însanekî bi min xas heye li gundî min çûbano çûbanî çûmê hûn zanin tab'ê mentîqê Cindirêsê ye ez jê re dişînim pismamê min hevo derê çi dike wellahî bil yed derê mol mol kî mesela malî ginde xero bîye kî malî ginde paqî ye kî mesela mihtac dibê ho ji we re dua bikin ji ehlil xêr re Derê mol mol yek yek ho. Elhemdulîllah ez para dişînim vi derê ehbabê min heye. Dişînîn Êrfîn, derê vê parano ji Êrfîn dibê, derê çi dike? Derê belo dike. Xwedê jê razî bê. Hew jî lîwecihillah. Felhemdulîllah wallah we Rabbî yişhed ala kelamî qurşik çi ye ez cem xwe do nêlim. No wallah hevo emenê stê mi do ye. Heta yek caro meqte'ek ez ew dikim dişînim. Xwedon ne menê tişt sîqetê wan bi me heye û bi Îmîzîddîn heye. Bes menê çi? Menê di lê wan vehesê û fe'len vedihesin. Dibên elhemdulillah perê me gîştin vano û hevno ji me re dua dikin hevo molê dinê gî dike. Feîzen Xwedê ji we rozî bê, Xwedê û pêxember ji we rozî bê. Win kê îşek bikin, muhawelet kin bi destê xwe bişînin, yek bi kon sîqeha sîqetê we pê hebê, jê re bişînin, bilo hero belo bike û înşeallah bi ê Xwedê cem Xwedê Rebbilalemîn hindo nabe. Vi derê Kinc kom kirin, meselen gî dûr meselen Im Îzzidîn ehbab hene, dost hene, Xwedê ji gî razî be, Rabî Im Îzzidîn vê tiştino gî kom kirin, me kir makîne. Me şand ji hinoko re. Hew jî robî şandin Sûriyê Elhemdulillahî Rabbil Alemîn. Meselê pero birêd min mero çi bike cem Xwedê Rabbil Alemîn hindo nobe. Înşaellah em qusûr nakin, em Êzidî jî qusûr nake, kesî qusûr nake û miletê me gî qusûr nakin. Dewletê Ewropa ne teamûlê xwe bi min re ne, bi min re nedikin. Wellahî her yekano di lêgên di dişewite li şûro nikanin bikin. Yanî hew jî ne qûlo ye ji miletê me re Ewropa û êdin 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 û vidarê û xêrî vidarê. Her kesî Ellay Se'dî gên dibe. Her malekê Ellay Se'dî gên dibe. Mal de fuqarbîn heye, nexweşbîn heye, hem û belo heye. Îla yanî gî heye ha malê de. Fe win jî zêde ser vana mekin. Yanî vana meşewtînin ser leyfa û ser filan filan hana bîyê win pere dixwin û nizam çi filan pere xwarî. Xwedê ji we razî bê. We îşik kir menê Xwedê Rebbilalemîn bikin û ser hevdu dem mekin bila ji xwe re meşa nebin milet. Wextê tu dişînê ne menê Xwedê tu dişînê. Te şand twekkel elallah û hewlê Xwedê bike û înşaellah bê Xwedê Rebbilalemîn ecrê te û sewabê te heye cem Xwedê. Înnemel a'malu binniyat, vo Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wa dibê, L'emel binniyye, însan nêtê xwe sofî bê, bike ji Xwedê re, cem Xwedê Rebbilalemîn hinda nabe. Fe êşem, êşandînê wan ê me ye. Mirinê wan ê me ye. Musîbetê wan Ê me ye. Ê hatî serî milet, hatî serî me ye. Sayî malê xwe di rûniştine bes hevno jî mirine, em jî mirine. Nefsîyen, ruhîyen, cesedîyen ji gî nohiyê de vê tişto ê çê bîne quloyê welakin em î bikin wekî kî gotî Pêxember sallallahu aleyhi sellem wextê loyî gênde Îbrahîm mir ber destê gênde çû got çi? Qale ya weledî ya Îbrahîm Inne el-eyne letedme we inne el-qelbe leyehzen we inne ala firaqike ya weledî ya Îbrahîm lemehzûnûn welakin la neqûl illa ma yurdîllah inne lillah we inne ileyhî racîûn. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got, Lawî min Îbrahîm, tu ji kezebê min ji canî min, tu mir, tu çû Reb cem Rebbê min çûçik bî şeş solî bû. Got, Girê me ro tê. Û dilê me ro dişewitê em hezîn in înnî tu çû bes yarim em nabên illem şûrik Rebbê me ji me pê rozî bibe vê şûro bi xwe Înne lillah we înne îleyhî racîûn Gî bi qudretê gênde gî bi îradetê gênde Xwedê me werê rehmê û we jî û ummeto Muhammed gî sallallahu aleyh we sellem Bila destê me yek bê, her yek çi musaede dike, çi îşo dike, bila meselen bi dilek safî bike û neriye û tewekkel elallah Rabbil alemîn û înşaellah cem Xwedê hin dono bê. Welew te teswîr kir nêtê te innî maneyê millet teşcî bibê, tişt nobê înşaellah dîsa ez ê bibim ê bin kevir domoyî xweşê ya Rabbî bi rehmê te înşaellah derkevin ya Rabb û ê mirî înşaellah loşîgên di derxînin Înşaellah defin kin û ê mirî înşaellah nehtesîbuhum îndallahi şuheda Xwedê sebir kê bi Xwedanê wan de û ê nexweş ji wan a Xwedê Rebbilalemîn rehetiyo bide û sebrê kê bi me de û we de înşaellah û ummeto Muhammed gî sallallahu aleyhi we sellem Allahümme amîn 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 amîn. Subhanak Allahumma ve bihamdike la ilahe illa ent aleyke tevekkelt ve ileyke enebt ve enne Muhammeden abdike ve resulike sallallahu teala aleyhi ve sellem Ji hevde hez kin, bilo dilê we yek bê, sekin, mentiqa çû bî, çû nebî, heva belokî ne qûloyê heta û ne wextê hîro însan şero bike û bibê hano filanî hano kirî filan kirî, Allah yirda aleykum, bi oxiretê xwe bifikirin, bi Rebbê xwe bifikirin. Binî erdê do bifikirin deqokê yekê were saetkê yekê were dûrê me yê jî Allah yirda aleykum û her kesî bi damîrê xwe dike û her kesî bi wijdanê xwe dike û Rebbê xwe ji vîr mekin û dua bikin ji vana re û qusûr mekin ji kî nahiyê de Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.